Kê hevkarê me dermanê îmaje pê kirî ku xelkê Mûsil û Neynewa dibêjin. Çendîn xol hatin û çûn in lê bar û guzeraniya wan her wekî xwe rengê jî xirabtir jî lê hat. Be em ê zêdetir vê mijarê û bangeşa hilbijartinan û bi taybetî partî dê çi bike ji bo destxistina dengê xelkî û guherîna di nava Neynewa bi giştî jî civatên parêzgehên nava Iraqê de birêz Nazim Herkî alîkarê berpirsê Mekteba Rêxistinên Parêzgeha Mûsilê ya Parti Demokrata Kurdistanê ji Akrê dê digel me de be. Gelek spas ku hîn digel me de ne birêz Nazim. Lê ez destpêkê ya partî bêjim. Keynê niyeta wê yekê fermî dest bi bangêşa hilbijartinê bike. Wêneya em bînîn, posterên kandîda em bînîn lê fermî kengî dê dest bangêşê bikin hîn. Zor spas kak ji wan bo wê derfetê. Her bijî. Ama ku Partî Demokratî Kurdistan bi şêweyekî fermî sibe rêkewtî 12 11 li bajarê Mûsil em dê hewa hilbijartina xwe fermî dest pê keyn û kandîdêt xwe ke jimara kandîdên me 52 kandîd e bi şêweyekî fermî dê dengên Yasîn bo xelkê parêzgeha Neynawa û peyama xwe wekû Partî Demokratî Kurdistan bo xelkê parêzgeha Neynawa dê denge diyarîkirin û her çend e yanî me hewa hilbijartinê bi şêweyekê nafermî maweyê çend rojeke me dest pê kire bes wekû ku bi fermî dest pê bikeyn sibe em dê li nav bajarê Mûsil bi fermî hewa hilbijartina xwe dest pê keyn û wekî me got peyama Partî Demokratîk Kurdistan bo xelkê parêzgeha Neynewa deyne diyarîkirin. 600 berbijêr hene ji hemî aliyên siyasî partî ve, partî jî 52 ne wekî te îmaje pê kirî. Ji van 52 ji bo civata parêzgehê partî niyeta çend afirê ket? Yanê sedased piştrastî hebe, partî bawerî bi xwe heye, dengê xelkî bi dest bixe, çend afirê kite cihê biryardanê û civata parêzgehê? Belê, pisyareka giring e û cihê xwe de ye. Me wekû Partî Demokratî Kurdistan di hilbijartinê çoyî de yek li dû yekê em lîsta yekê bîne ser astê parêzgeha Neynawa. Em mitefail in jî ku ew care em dê her lîsta yekê mînîn bo Encûmenê Parêzgeha Neynawa. Bes wekû bêjîn çend kursiya dê neyîn, bi rastî ew pisyare pisyareka qurs e. Bes ez dibêjim em mitefail în û em geşbîn în. Em wekû lîsta Partî Demokratî Kurdistan wekû me amaje pê da li hilbijartinê çoyê 2018 û 2021 bo Encûmenê Nûnerên Iraqê em yekem lîst bîne ser astê parêzgeha Neynawa û pena bi Xwedê ew care jî em wekû Partî Demokratî Kurdistan û lîsta partî li parêzgeha Neynawa mitefail în ku ew care jî di her ser astê yekem mîn ser parêzgeha Neynawa. Madem hîn mitefail in û dê her lîsta yekem bin yanê we niyeta hindê heye cêgirê parêzgar post û postê serokê civata parêzgehê bi dest xwe ve bixin. Belê piştrast în ku dê bo me her çend dê tewzîa dewaîra û menasiba dê li dû îstîhqaqa hilbijartinê bît bes wextê em bînin ku em dê lîsta yekê bîn hetmen ew cêgirê parêzgehê û serokê encûmenê û hemî dê li ber îstîhqaqa lîsta yekê dê bin. Ca mitefail în ku ew daîra û ew ê cenabê te îşaret pê day dû îstîhqaqê xwe yê hilbijartinê înşallah pena bi Xwedê dê bo me bin wekû Partî Demokratî Kurdistan. Rewş heta nûkeya çawa ye? Dîf ewa ne fermî hatiye kirin bangêşa hilbijartina ji bo partî mebesta min. Û çi rêgiriyek heta nûke hebûye ji aliyê aliyên siyasî ve rêgirî li partî bête kirin bangêşeyê wekî ka çawa wê divêt bikin? Nexêr, heta nûke ke me hewa hilbijartina xwe dest pê kiriye wekî me gotî bi şêweyekê nafermî çi asteng û gîr û girift nehatine pêş lîsta me û em geşbîn in jî yanî em mitefail in ku hîç gîr û giriftek jî nahêne pêş û her kartekê ku gîr û girift û asteng jî hatine beramber û me li kulli hadîsin hedîs me jî du wext de welam dana we xwe dihebît û bi şêweyekî qanûnî em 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 welama wan layenê siyasî bideyne û wan kesa bideyne û ew ê ke girifta bo tîne berdem lîsta me. Çunku bi heqîqet yanî em hewa hilbijartina xwe dikeyn bi şêweyekê aştiyane û şêweyekê birayane û şêweyekê medeniyane. Yanî çi cara em gel hindê de nîne ku tundûtîjî hebît. Her kesekê mafê heye, her layenekî siyasî mafê heye hewa hilbijartina xwe encam bide bi şêweyekê ku yanî çi tesîr nebît ser ewa beramber yanî û heta nû ke çi gîr û girif jî nehatine pêş me û her her demekê ji ku gîr û giriftek çêbî bo katê dê welam hebîtine wextê gîr û girift têne pêş me. Yanî çi hereşe heta nû ke nebîne li ser çi kandîdê partî taybetî ji ew 52 a. Na heta nû ke. Heta wê deqê çu girift çênebîne û çu tehdîd jî bo ser hîç kandîdekî me nehatiye û yanî bi şêweyekî aram û bangeşe ya bi rêwe çî dibe gîr û girift. Ez behsa partî bikim taybetî jî ji bo vî demî. Me dît axiftina xelkê Mîsilê û Neynewayê bi giştî ji bo hevkarê me dermanî xelk gelekî nerazî ne. Dibêjin yanî ev e çendîn car in soz bi me têne dan em dê hû biwekîn û bi taybetî jî xizmetguzarî dê pêşkêş bikîn lê xelkî bawerî nemaye. Ji bo wergirtina baweriyê ji aliyê partî ve çawa kar ser çi çi mijarekê tête kirin ku bawerî xelkî hebe dengê xwe bidine partî gorankariyekî vê carê li ser erd bînin bi taybetî jî piştî van şer û aloziyan di nava navçeyê bi taybetî jî Neynewayê bi rê ve çûn. Şerê terorê. Belê. Xwî xelkê parêzgeha Neynewa bi rastî eger ez bêjim xelkê kêmandî ye. Taybetî piştî hatina rêxirawa tîrorîstê DAIŞ gelek xelkê Neynewa hate eziyetdan û wekû wêrankariya bajêrê Mûsil û parêzgeha Neynewa bi şêweyekî am. Ca weka me ku Partî Demokratî Kurdistan wê sozê deyn em bêjine xelkî ku dengê xwe bidene lîsta me û dengê xwe bidene Partî Demokratî Kurdistan ke lîsta me lîsta îrade û teexî ye yanî bi heqîqet ew lîste em bêjinê ku dê şên xizmeta xelkî bikin ya diyar e jî ma wê gavê mesela em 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 beşdarîn di îdara birêvebirina parêzgeha Neynawa de ew ew pişka me îdarê li parêzgeha Neynawa şiya ye wekû pêwîst xizmeta xelkî biket û ya berçaw jî ye yanî xelk diçêt mutabee biket ewa tête kirin ser destê kê tête kirin bi rastî xelkê Mûsil bi hemû rûyekê pitir pêwîstiya xizmetê heye rûyê îmarê rûyê emn û îstîqrariyetê rûyê Xoşguzeraniyê rûyê hemî babeta we. Ca me ku Partî Demokratî Kurdistan em hemî hewlê dideyn bo ewê ku kursîka zêdetir ser astê Encûmenê Parêzgeha Neynawa bi dest xwe bînin, bo wê çendê ku bişên pitir xizmeta xelkê Parêzgeha Neynawa bikin bê ferq û ciwaziyê. Çunku Parêzgeha Neynawa eger em berê xwe bideynê duwemîn parêzgeha ser astê Iraqê û Parêzgeha Neynawa li hemî ol û ayîn û netewa pêk hatiye. Me wekû Partî Demokratî Kurdistanî jî hîç carekê me me ferq û ciwazî nekiriye di mabeyna wa ol û ayîn û netewa de. Yanî noke ege berê xwe bide lîsta me wekû Partî Demokratî Kurdistan wa pêkhatane hemî tê de beşdar in. Hen mesela hemî pêkhate, hemî ol û ayîn tê de beşdar in û bi wê çendê ku em wekû Partî Demokratî Kurdistan nîşa û xelkî bidin belê ku em partekîn xizmeta hemî xelkî dikin Bê ferq û ciyawêzî, bê her ti hemî rûyekî ol û ayîn û netewa û em dê berdewam jî bîn bo wê çendê. Niyeta me jî ew e pitir ku em kursîka bi dest xwe bînin, bo wê çendê ku em pitir xizmeta xelkê parêzgeha Neynewa bikin bê ferq û ciyawazî. Dîf ewa hey û li dîf hîn sûzê tîn jî bidin. Mesela hîn pêşbîniya çi dikin ji bo beşdariya xelkî ji bo dengdanê di hilbijartinan de? Rêjeke baş hilbijartinan de beşdar bin, dîf tewequatê we? Kak Jiwaneke em berê xwe bideyne hilbijartinê 2018 de setê 45 xelkî beşdariya hilbijartina kir. 2000 hilbijartinê 2021 de xelkî setê 49 beşdariya hilbijartina dikir. Bes teweqe'ê me bo ew care bo hilbijartinê Encûmenê Parêzgehê ez dibînim yanî pitirî wê rêjê xelk dê beşdar bîtin yanî serûy Pêncê ez dibêjim dê dê derbas bîtin û îhtîmala pitirê. Çunku wekî em berê xwe didinê layenê siyasî wê gawê kêbirkeyeke zorê ser dikin bo destveînana kursîka we xelkî şiyê ta radeyekî yanî maweyekî zor e bi ser serweçûyê piştî dagîrkirina rêxirawa terorîstî daiş û azadkirina Mûsil yanî xelkî hişyariyeka siyasî ya li dev çêbî yanî yê digeştiye qenaetê dizanin ka nê kî dê di berjewendiya Xelkê Mûsil da bît ber wê çendê ez bêjim wê kêbirkêya siyasî pitir xelk dê rêja beşdariyê li parêzgeha Neynewa pitir bîtin. Bes hindî me mutabee kire xelk bo beşdarîkirinê di hilbijarina de yanî di nav Mûsil de hemî hilbijarina kêmtir e li dewruber yanî dewruberê Mûsil pitir pişikdariyê diket rêja hilbijartinê de. Bes wekî me goti ew care bo wê hilbijartinê xelk pitir dê Beşdar bît di hilbijartinê çûyî de ew jî wekî îşaret me pê day, pitirî ew ê çendê ku xelk hişyariyeke siyasî ya li dev peyda bûy. Li dî û kes digerêt ew ê ke bizanît ku temamen di xizmeta bajêrê Mûsil ket bajêrê Mûsil û parêzgeha Neynewa bi giştî de ket li hemî buharekî we. Zêdetir behsa Neynewa û Mûsil bi tenê bikim, yekî te jê maje pêkirî xelkê wastaya û wêrankariyeke zêr pê ve dîre. Pîvîdarên. Piştî serkeftinê xizmeteke baş bête kirin. Birêz Nazim Herkî alîkarê berpirsê Mekteba Rêxistinê ya Parêzgeha Mûsilê ya Parti Demokrata Kurdistanê ji Akrê di gel me de bûn. Gelek spas bû we.